Taştê di çanda xwarinê ya Kurdî de gelekî girîng e. Loma ez dixwazim ji we re behsa taştêya Wanê bikim. Wan navê bajarekî Kurdan e. Taştêya vî bajarî bi nav û deng e. Di taştêyê de gelek tiştên tamxweş hene. Hinek ji wan ev in, nanê sêlê, qewîtk, zeytûnên reş û şîn, penîrê bi sîrik, rîçalên cûr bi cûr, hêka qelandî, hingiv, bacanên sor, îsot, mêweyên hişkkirî, mast, caciq û wisa dûvdirêj dewam dike. Bi rastî jî lîsteyeke dirêj e, lê meraqa nekin. Hinga hûn birçî bin, xwarin li ber çavên we hindik xuya dike. Li ber taştê her tim çaya reş heye. Ê de bixwin, afiyet bê.